Hêrsbûna Zînê li Sitiyê, gazîkirina wê horiyê ji wê periyê. Dem dem jî berê peyva xwe dida Sitiyê û bi vî awayî gazin dikir ji wê periyê. Ey ya ku ji dilê Zînê re can û giyan e, ji bo dîtinê jî ronayiya her du çavan e. Hem heval hem jî hev azar û hev şayî, hev post û hev xwîn, hev goşt û hev hestî. Hem xwişk, hem ser û hem bask ji bo min, hev zik û hev hêlîn û hev bask ji bo min. Ey a ku bi xweyê xwe weke min e, lê belê bi bextê xwe ne wek min e. Sed şikir. Bextê te ji te re bû yar. Çawa te divê wisa da te Xwedayê alîkar. Sed şikir, bextê te bi destê te re hat û şensê te bilind bû ji te re lê hat. Bextê min gerçî zêde reş hat, lê ev qismet bi min zêde xweş hat. Para xeman ji bo min rabû. Qeder beriya berê naxwe wisa bû. Şayî ji te re û xem ji bo min, Tacdîn ji te re û mem ji bo min. Ji ber ku xem jî mîna memê ne, ji min re jî xem li ser xemê ne.